Ez dibêm, ne heftî mehê, ne heştî mehê, ne dehî mehê, ne nehî mehê û ne sîhî mehê tiştik çênobe. Ge tu tirsî û rihî tirsê di hundir te de tî çandin. Ew tu ditirsê ji fireng û ji filonî, ez her û bi te re dibêm, ge heştî mehê çênebî, tê îman ke şûrê Xwedê li vir îlan bî û Yesû el-Mesîh berê û naka û heta bi hetayê tê îman ke teheddî ye. Ji munecimîna re, ji felekiyîna re, ji vanê nûbûetê dibên, Ez emir dikim 80 mehê tiştek çênebe. Wek, wek çi? Wek Nûh doxê sefîne robî, tiştek nebî di sefînê gên dida. Wek Mûsa çû li erdê xist û behr vebî û şe'b tiştek nebî. Wanê nûbûeto den dikin. Wek Yeşûa di Ehdil Qedîm de emir kir, bi rûyê re got bisebir, rû sebirî. Yesûa Mesîh bi me re got sultan bi we re heye. Mu'mînîn ê di kenîsa de, li vir, li Sûriyê, li Almanya, li her cîkî, kanî sultanê Yesûa Mesîh dayî te? Kanî Yesûa Mesîh got here û metirs, la texaf ha ena me'ke. Di peymanê kevin de çiqasa car bi şe'b re got Ez dernakevim ji wan. Me bi isfinc û betane û çente hazir nekirin. Leno Yesû el-Mesîh dabit el-kul we fil-kul. Yesû el-Mesîh bi me re got sultan bi we re heye. Zilzal çêbî û xelk revî û nizanin tiştek tenê hat bîrê min. Ya Rab ge em mirim, ema el pîşê te me. Ez qiçkê melekût im. Ya hebe doxê te li mêkê û te e'lankê û te sîqetkê. Li vir ez melekût de me. Û li wir jî el melekût me ez çi tirsî me. Min men exaf. Kitobê pêrûz dibe min men exaf. Min men exaf. Mezmûr 91. Tu ji çi tirsî ye? Ruhil feşel seytere kirî. Ruhil feşel, ruhil xof milo seytere neke. Ez û tu vo qiçkê Xwedê ne. Em qiçkê melekût in. Heta çi wext tu hewiyê xwe îstixdam nake? Ez hewiyek me semawî heye. Ser yozmîş bûye Cumhuriyet Melekût Allah. Vê hewiyê tu konê li vir jî îstixdam ke, li wir jî îstixdam ke. Bes te kirî berîkê xwe, tu konê bi zilzala, bi asîfa re, bi mişkila re bibe. Hus erxez bi, fekê xwe bigir bi asîfê re, bi mişkila re, bi nexweşiyê re. Ez konim, ez dixwazim tu jî konî.